Rakirina gilêşî erkê bajêrvanî ye û rojane bajêrvanî kolan û cadan ji gilêşî paqij dikin. Lê ev gilêşê dihête rakirin lê nêzîk cihê akincîbûna hawelatiyan dihête havêtin û di heman dem de jî agirî berdenewî gilêşî û dîkêl û bêhnê li ser hawelatiyan de belav bît û ev çende tendirustiya hawelatiyan dikevîte metirsiyê de. Lê nêzî komalgeha Koanê ser bi qeza Amêdiyê. Rojane gilêşê zorbeya hawelatiyan lê wêrê dihête komkirin û agirê berdenê û dîkêl û bêhnayê li ser xelkê de diçît, wek hawelatiyan dayne diyarkirin ku bo mayê çendîn salan e ew di vê rewşê de ne û zor caran layanê peywendîdar agehdar kirîne lê tena çi çareserî bû peydakirina wan nedîtiye lewra rojane tendirustiya wan dikevîte metirsiyê de. Rastî evê evê dikêlê tesîreka geleka mezin ser hawlatiyê deverê kirîne, devera Amediyê û hindî min bîre jî hindî yanî bîro me tê tê di vî werzî de di werzê hovînê de ev dikêle ser me de tête xor, ser Amediyê de çît, ser Sersinkê de çîte xor yanî olemek xwedan êş e, olemê êşên mezinê teyn. Dê rastî yanî tesîreka mezin a heye ji ber saxlemiyê û yanî gelek biçîk çêdibîn nesax bibin, gelek mezin nesax bibin û em hez dikin cihên berpirs yanî xemekê ji vê şûlê bixwin û her wesa yanî ji nebûna kehrebê yanî di xanî ve rastî mirov yanî sod nizan mirov kî ve bijî biçî de derve li ber dîkêlê yan jû ve di germa de bisijî. Xwedê ev dîkêlê hene wek nike gele tişt nav de suş in ya bilind e nêzîkê rasta gundî ye. Na çemî te na ne bilind bî ne çemî te nav nihalê de ser gundî de tête xwarê gele zayerê li biçûka dan emra ketin em daxwazê ji hikmeta xwe herêma Kurdistanê dikin îlazê ji bo me lêkin. Wek hewlatiyan dayne diyarkirin ku ji egerê nebûna kehrebê naçar dibin qesta kolana bikin. Lê ji ber dîkilê wê gilêşê dihête sotandin, tendirustiya wan dikevîte metirsiyê de û layanên peywendîdar jî age ji rewşa wan nîne.